Bila xebata Ednanî bibe nimûne. Li sinorê qeza Zaxo daxwaza vekirina pişka rojnamevanî li Peymangeha Teknîkî ya Zaxo dihête kirin û rojnamevan xwazyar in di dahatiyek nêzîk de pêngavan berev akademîbûnê bihavêjin. Ednan Adil ew rojnamevanê genç yê ku par sal di bûyereke hatinoçûnê de li ser rêya serekî Zaxo Duhok jiyana xwe ji dest dayî. Dixwast Li beşê rojnamevanî li Peymangeha Teknîkî ya Duhokê dirêjiyê bi xwendina xwe bide. Lê ew hêvî mam bi rê ve. Rojnamevan dibêjin xirabiya rêkê û necihgiriya rewşa aborî bûne rêgir li hemberî timamkirina xwendinê û qestkirin bo parêzgeha Duhokê. Heqet nebîna beşê rojnamevanî li vî bajarî ji bo ji bilî ku kartêkirin li vî bajarî ki rewşiyanê di van rojnamevana jî kiriye ya gihişte wê radeyê ku qurbanî jî pê bêne dane sebeb vê rêkê. Em kişwanan ku nûke ji hişta me hêvî hene lê em tirsa me hemî ev rêkê ye. Tirsa me ku em kesê dîn wek Ednan Adilî bikine qurbanî wî beşî ku di vê rêkê de. Bêguman em wekû rojnamevanê zexwe sê kişwanan niha ser çûme jî lê Barê aborî rêkê nadidin, mala min rêkê nadid ku ez her rojane qesta ve rêkê bikim û bêm nav xêzana xwe de. Kartêkineka berçav heye. Vekirina akademiyeka rojnamevanî yan peymangeheka rojnamevanî dê bite sedemê wê yekê ku mirov bişêtin pitir xizmeta xelkê xwe bikit, xizmeta bajêrê xwe bikit bi rêkê sîstemî, bi rêkê akademî di vî warî de. Ragirê Peymangeha Teknîkî ya Zaxo jî aşkira dike di şiyan de ye beşê rojnamevanî vebikin lê pêdivî ye pêrabûnên pêdivî bihêne kirin. Eger bo me hat û cihatê me'nî gotiye me pêwîstî heye li deverê em wî wextî dişên taleba wan berz bikin bilind bikin bo wezaretê rêka Zankoa Polîteknîka Duhokê. Û heger hat û muwafeqet ser hate kirin, em dê hemî şiyan xwe xîneger bo serkeftina vî projeyê. Nêzîkî 120 rojnamevanên endamên kara yên Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê li sinorê qeza Zaxo hene. Û pitiriya wan bi hewlên takekesî hewla xwe avakirin û xwe pêgihandinê dane. Di niha de jî xwazyar in bi şêweyekî akademî xwe pêbigehînin û naxwazin êdî canê wan ji ber rêkê bikeve di metirsiyê de. Farûq Omer, NRT, Zaxo.